Ji Rojavaya. Ji Rojavayê bernameyekî taybet e ji bo rewşa Rojavayê Kurdistanê û şirovekirina li ser mijarên cuda cuda di dengê gelê Kurdistanê de tê weşandin. Di vê bernameyê de li ser rewşa ramyarî, ewlekarî, civakî û giştî li Rojavayê Kurdistanê bi awayekî babetî û zelal bi nêrînên cuda cuda tê şirovekirin. Mêvanên bernameyê ji kesayetiyên naskirî û çalakvanên siyasî û rewşenbîrî ji hemû aliyên siyasî û civakî li Rojavayê Kurdistanê ne. Şoreşê me ê Rojava a biratiya gelan e. Me neçûyê li ser erdê kesî, me tehde li kesî nekirê. Ger em pişta xwe bidin nema baweriya Kurda me tê em ê nikaribin parastina berjewendê xwe bikin wê îslam siyasî serkeve. Dewleta Tirkiyê bi hemî hovîtiya xwe kiriye dewrê ji bo ku Efrîn bi bin xînin, zaten bi bin nakeve, ji roja yekemîn de serkeve. Rewşek li Rojavayê Kurdistan heye, rewşekê awarte heye, rojane bi dehan û dehan şehîdman heye li pênaw parastinî xakê Rojavayê Kurdistan. Kurd amade ne ku li ser tawla mufawedata hazir bibin bi hêz, hazir bibin bi proje, hazir bibin. Ji Rojavayê. Guhdarvanên hêja yên Radyoyê Dengê Gelê Kurdistan li her şûnek bin, silav û rêz ji we re Hozan Efrînî careke din di xelekeke nû de Ji Rojavayê em ê bi we re bin di Radyoyê Dengê Gelê Kurdistan de îro 27 5 2019 li ser rewşa giştî li Sûriyê û bi taybet li Rojavayê Kurdistanê ku di vê dawî de Balyozê Amerîkayê taybet yê li şerê li dijî terorê Birêz James Jeffery di daxuyaniyekî xwe de awa gotibû, Li Sûriyê tu dewletê kurdî serbixwe da namezirê û em bi kurda re ne di hundir dewletekî Sûrî yekgirtî. Yanê ew tenê bi mafê gelê kurd re ne di hundir Sûriyekî yekgirtî de. Ev gotinê nûnerê Amerîka yê navdewletî ku li dijî DAIŞ'ê û terorê li Sûriyê tevdigere. Di vê warî de em ê bi mîvanên xwe re vê rewşê gotûbêj bikin, şirove bikin, em ê nirînê mîvanê xwe jî guhdar bikin. Pirsyarên çavdêrên siyasî jî hene, em ê arasteyê mîvanên xwe bikin. Her wiha Li Qamişlo li paytexta Rojavayê Kurdistanê birêz Endezyar Şevger Ebas cêgirê Seroketiya Hevbeş ya Rêveberiya Xoceyî li herêma Cizîrê me re ye. Her wiha li Almanya birêz Endezyar Selah Elemdarî endamê Mekteba Siyasî yê Partiya Yekitiya Demokrata Kurd li Sûriyê ew jî bi me re ye. Her wiha li Siûdiyê endezyar Birêz Ciyad Sîdo çavdêrê siyasî ew jî bi me re ye. Lê diyar e Birêz Ziyad Sîdo niha hîn nehatiye ser xetê. Em ê dîsa pê re berdewam bikin. Niha ji bo her sê Mîvanên me em bi xêrhatina wan dikin û em ê destpêkê ji birêz Şevger Ebas ke niha li Rojavayê Kurdistanê ye em ê pirsyarê xwe arasta bikin. Birêz Şevger Ebas hûn bi xêr hatin. Silav û rêz ji te û mêvanê te re ji hemû endezyara re îro xelk xelek endezyar e. Silav û rêz mamoste. Spas spas rast e her sê mîvanên me endezyar derketin. Em dîsa dibêjin win bi xêr hatin. Mamoste yanî niha ew rewşa ku heye li Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê bi taybet Ev daxuyaniyên dawiyê yên nûnerê Amerîka Birêz James Jeffery ser rewşa Kurd û mafên Kurd ke dibêjê em li gel Kurdan e ku di hundir Sûriyeke yekgirtî de bimînin. Û em li gel dewleteke Kurdî serbixwe li Sûriyê de nînin û ew jî nabê ew dewlet. Di vir de em dixwazin yanî mebestê û armanca daxuyaniya birêz Cêverî çi ye di vê demê de ji wê daxuyaniyê em dixwazin xwendina we jê re guhdar bikin fermo. Careke din silav ji te hemû mivan re ji hemî te guhdarvanên Radyo Gelê Kurdistan re. Bi rastî ew nerîna ku Jeffrey dibêje bêhtir belkî wekî stratejiya Amerîkî ye bi xwe. Amerîka ji bo guhertina xerîta Rojhilata Navîn ti projeyê wê nînin. Tenê ji bo hin mafên di çarçova dewleta Sûrî, di çarçova dewleta Iraqî, çarçova dewleta Lubnanî, çarçova dewla Îsraîl dixwaze hin mafan bi van gela bide ji bo hinekî ew rewşên aloz li herêmê hinekî tê de dibên sistayî bixê çareser. Bi rastî ew nerîna Jeffrey jî ne dûrî nerîna Kurdî piştî. Yani te tevger Kurdî siyasî ne Sûrî. Karin bê ya jî kesî parçekirina axa Tirkiye. Yani belkî li bakur demek jî weke istiftakê bû lê nexwestek eşkere ji parçekirina Iraqê tiştekî. Bi giştî gelê Kurd di demê halî de wekî tewazinên siyasî yên dewletî jî dike belkî rê nadê ino dewleta serbixwe di vê demê de li gor tewazinên siyasî şert û merc pêk nehatine. Lê xuya dike şert û merc pêk hatine bo hin mafên netewî hin maf demokrasî di hundirê çarçova dewleta hem stratejî wek wezîfe yani em dewleteke Kurdî çêna ji cuda bê gohinekî bibê xeter ser netewî ser heya netewî Tirkî. Bi ez ya armancê me nî çekirina Rûsya bêjî Ewropa jî dibêjî di vir de tê xuyakirin ku yeke nadewletî heye tina xerîtên siyasî Belê dengê te tê birîn mixabin dengê we tê birîn mixabin em ê vegerin em ê dîsa vegerin ba we em heta we demê dengê we xweş bibe û gelek baş bê diyare dengê te baş tê dengê min te baş tê te ê wellahî dengê te tê birîn yanî belkî min xwendevan jî guhdarvan jî yani we deng tê birîn yani ez wê bawerî de me ew ê me stûdyo jî we dibêje berpirsê karê stûdyo ya me dîsa vegerin em ka em bi heta we çax bekim baş bibe mamoste Selah Elemdarî hûn jî bi xêr hatin ji bo bernameca me ji Rojavayê ê Radyoyê Dengê Gelê Kurdistan bi xêr be. Silav ji te û guhdarvanên radyoya we re. Spas spas. Mamoste Selah, hûn ew daxuyaniya James Ceverî çawa dixwînin ku dibêje li Sûriyê wê ti dewletekî Kurdî tune bê serbixwe lê ema em bi mafê gelê Kurd di hundir Sûriyê re ne yanî di hundir Sûriyeke yekgirtî de ne. Xwendina we jê re çi ye? Eva gotina James Jeffrey ne tiştekî nû ye lê tedî çiqas partiyên Kurdî jî hene di hundirê bernameya xwe ya siyasî de kesa kesî dewa tu dewlete serbixwe yan ji Sûriyê veqtir nekiriye. Tevî wê jî tuhmak heye bi du Kurdên Rojava daye de ji îro baş dehê salan da ku ev Kurdên Rojava deweya dewleteke serbixwe hundirê Sûriyê de dikin. Tevî ku Kurda yanê fermî di riya bernameyê xwe siyasiyê re ispat kiriye ku Kurd tu teweya tu dewletên serbixwe hundirê Sûriyê de yan ji veqetê nekirine. Ev gotina James Jeffrey di baweriya me de red dike li ser ev kesên çi yê tuxumperestên aliyê Tirka çi jî ên Ereba ê ku ev tuhmet dest wan de bûye yanî bûye benîşt ketiye devê wan hema dibêjin Kurd înfîsalî ne, Kurd dawiya dewleteke xwe dikin. Yanî ji aliyê wan de ew jî tekîd dikin ku Kurd Kurdên Sûriyê di hundirê dewleta Sûriyê de dawiya tu dewleta serbixwe yan ji Sûriyê veqetin yan axa Sûriyê perçe bikin tune ye. Ê me wek partî em jî di nirîna me de xwe dînin em. Parça kirin ji welatê Sûriyê. Lê em dawiya mafê xwe dikin di bin serbana Sûrî di bin di hundir dewleta Sûrî de me jî ku em Kurdê Sûriyê em ê dewleteke serbixwe çêkin. Yanê ez dibêm ev gotina James Jeffrey wek red dike li ser ev kesên şovenperestên çi Sûrî û çi jî ê Tirkî got tim û tim dibêjin Kurd înfîsalî ne, Kurd dawiya dewleteke serbixwe dikin. Red dike di qenaeta min de yanê baş belkî ve hesekê çêkê çêtirî got Kurd yanê Kurda pirê cara gotî û carkî dijî em bêjin belkî bawerî bi me netê lê wek em bêjin hêzeke navnetewî mezin wek James Jeffrey wek Amerîka got vê gotinê bikê tekîdatina bidên aliyên din belkî hinkî rehetî kê li cem pir kesa çêkê ku Kurdên Sûriyê mafê xwe dixwazin di hundirê Sûriyeke ne navendî de dawiya herêmine xwe federalî dikin, dawiya mafê xwe dikin di hundirê Sûriyê de. Baş di nerîna me de ne tiştekî tersî nerînên partiyên siyasî ye û heta ne tersî nerînên rêvebiriyê. Pir baş e. Mamoste em ê hem cem mamoste Şevger. Mamoste Şevger Niha va win wekû rêveberiyê Rojavayê Kurdistanê win endamekî wê rêveberînê niha gelo ev daxuyanî mamosta Salah Alemdarî jî bi erênî dibînê dibê ji bo rêgirtin li hember ew nirînên şofînî ku dibêjin Kurdê Rojavayê Kurdistanê her cudoxwaz in û dixwazin perçebûnê çêkin wiha bikin dibê Amerîka jî wekû tiştekî ke dibêjê wiha Ji bo wa kesna wa alîna ên şofênîst difikirin rê li wan bigirê. Ê baş e niha win wekû rêveberê win jî dewleteke Kurdî û naxwazin. Win dibêjin em di hundir Sûriyê de federaliyekî di hundir Sûriyê de dixwazin. Gelo ew rejîmê qebûl bike yanî lê qebûl nake ji ber ku opozîsyon Bi wê opozisyona xwe yanê wê karê xwe jî red dike û qebûl nake mafê gelê Kurd bi cî carekê. Gelo rejîm li çi mestewê wê qebûl bike ku win bikaribin di hundir Sûriyeke yekgirtî de bi rejîmê re tiştna çêbikin? Niha dema destpêkê gava weka rêveberî me li vir îlan kir û me li ser erdê ava kir ji gava ewil de em ne li bendî muaredê bûn ne li bendî rejîmê bûn. Niha me li ser erda waqe me li dibistan, me li unîversîte, me beledî, me desteya enerjiyê, me desteya parastinê, me hêzên asayîşê, me hêzên eskerî, me bunya tehtî, Ava demî ava kiriye ne li bendî ku rejîm îtîrafê bike yan muarada îtîraf bike. Esas muarada û rejîm herdî biryara wê siyasî ne cem waye. Wextê em dê muarada em zanin muarada meqsûde pê ew ê ku xwespartine Tirkiyê. Tirkiye jî kêwahenkî bi muferreq û bi cumle wa difiroşê. Wan dawî jî li Idlib maye. Ema weke rejîm em bêhtir li nerîna Rûsya guhdar dikin. Em dimêzên Rûsya çi dibêjin. Niha Rûsya di vê demê de dixwaze doza Kurd û mafên ku li ser axê bi dest hatine dixwaze li hemberî Tirkiye bi kar bêne ji xwe re ji Tirkiye tişt nabistênê. Niha we rejîm weke rejîm ger em û rejîmê bi tenê ma bana di bin banê Sûriye de ez bawerim wê rejîmê ev xweserî qebûl kiriba wê ev mafên Kurda di hundirê çarçeva axa Sûrî de qebûl bike. Lê Rûsya nerîneke wê dî heye li stratejî de dixwaze van destkeftiyên Kurda li Tirkiye hemberî wê bide şixulandin car carna dibê em bi mafê Kurda re ne em pê re ne ku Kurd tevlî projeya siyasî Ameliya siyasî Sûrî bû û carna dibêje Tirkiye dibê xwe amade bike, Amerîka amadehiya dike ji bonî Sûriya parçe bike dewleteke Kurdî li Şerqil Furat çêbike. Niha ev nerîne ya ku hinekî em pê di navdewletî dinerin. Yanî em timî dibêjin mafê Kurda li vir bê, li Bakur bê, li Başûr bê, li Îranê bê ku Tê de demanetên dewelî nebin navdewletî em bêjin Amerîka, Rûsya, Ewropa wê tesbît nebin. Yanî ji loma jî em gelekî nerîna muaredê û nerîna rejîmê gelekî guhdar nakin. Yanî gava Rûs nerînekî îcabî dê dimêzênê nîzam jî nerîneke îcabî dê. Gava Tirkiye yan Siûdî nerînê xwe hinekî li hemberî Qesedê, li hemberî hêzên me eskerî guhertin, ew însanê opozisyonê ku Riyadê rabû bûn, ew jî hin nerînê îcabî li hemberî me didin. Ji loma ez bikin bi kurtî bêjim, rejîm li bendê ka helwesta Rûsya ji mafê Kurda çi ye. Ger Rûsya bi çareseriyeke siyasî re bê di hundirê Sûrî re, rejîm jî wê pê re bê. Ger hemberî vê xweseriyê nerînê îcabî bidê, wê rejîm jî wek wê xîtabê Emîr gor wê eyar dike. Bi rast ez vê dibêjim û li ser axê, li ser vê erdê yanî ew xweserî jî teqatu mesalih hebûye navbera wê nav hêzên navdewletî de nav koalîsyon. xwe de û vir bin hêdî hêdî hindik hindik avakirin çêdibe, hindik hindik hêzeka eskerî mezin çêdibe, hin bi hin bunya tehtî gel bêhtir bawerî dibe û xweserî jî bêhtir di erdê de rayê xwe berdide. Kinî ez bê Kurdî ez vê dibêjim. Baş e, em ê vegerin ba we. Mamoste Ziyad jî hîn newtî ser xetê. Mixabin em ê dîsa vegerin ba mamoste Salah Alemdarî. Mamoste Salah yanî di nirîna we de jî partiya we bi taybet li Rojavayê Kurdistanê kar û xebatê wê li ber çav e we xwedî helwêst e ji roja yekê heta roja îro jî xwedî cemawireke jî. Gelo Hûn eger rejîm wekû mamosta Şevger dibêje rejîm desthilatê xwe tine biryara xwe bi destê Rûsya de ye her wiha opozîsyon jî biryara xwe bi destê Tirkiyê de ye. Ê gelo çareserî bi van re wê di çi astê de bê wê çawa çareserî were kirin ku bi vê rengî eger ne opozîsyon xwedî vîn û îrade û ne jî opozîsyon. Fermo. Niha wek pêşeroja welatê Sûriyê, wek aramiya xelkê Sûriyê ku heşt salê wan in, neh salê wan in ku di di vê şerê navxweyî de mixabin bo şerê navxweyî de em gi hatin sotin û biraştin, Sûrî xelkê Sûriyê bi hewceyî aramiyê, bi hewceyî lihevkirinekê ye. Ev lihevkirina hukmen girêdayî bi çareke siyasî yanê bi dan û standinek siyasî navbera rejîm û hesren rêvebiriya heyî yan Kurda em bêjin bi gelemperî bi şekil am. Ji ber ku ji ber çi ji ber ku Kurd Neşimitîne mesela olî û mesela mezhebî û mesela radîkalî û ne tu cara jî têkiliyê wan bi van tenzîmatê heyî re ê ku xeteriyê teşkîl dikin li ser pêşeroja xelkê Sûriyê Kurda bilekis şerê wan kiriye, Kurda yek ji lehengên ku DAIŞ li Sûriyê wek tenzîm tune kiriye, bi dawî kiriye. Ji ber vê ji berjewendiya xelkê Sûriyê dereca yekê bi tevayî bi kurdê xwe, bi erebê xwe, bi mesîhiyê xwe, bi misilmanê xwe got çare çareke siyasî û bi taybet di navberê kurda de kurdên ku îro hêzeke wan û leşkerî ne biçûk heye ne kêmtirî hêza rejîmê bi xwe ye û parastine herêmên xwe û herêmên ku desthilata kurda li ser hatiye parastin maye Sûrî Qurbanê nexistî nexweşiyê DAIŞ'ê pê neketine ne wek herêmên din û Humsê û Hemayê û derdora heta paytextê û Idlibê yanê ji berjewendiya xelkê Sûriyê û heger rejîma Sûrî di wê astê de bê ew ast yanê ew asta ku ku bi mesûliyet berê were ber meselê ê îro berî siba divê menatên diyalogê dan û standinê bi Kurdan re vekê. Lê wek yanî wek mêvanên te jî diyar kiriye heta derecakê em bêjin bandora Rûsa li ser li ser rejîmê heye xuya ye. Lê carekî dî jî rejîm û tiştina yanî Kanê bêjê ez vê yekê dixwazim. Kanê bê yanê kanê bêjê îrada xwe xuya bikê, nêrîna xwe xuya bikê. Me'el esef heta niha jî rejîma Sûriyê jî aqilekî xwe ji van neh salên borî negirtiye, maye di nexweşiya xwe yî em bêjin qewmî de, di nexweşiya xwe û erûbî de heta niha jî ew jî bi çavekî biçûk li Kurda dinere, heta niha belkî mê ne amade ye mafên Kurda heta Mesela mafê seqafî û îdara em bêjin hikûmê mehelliyê yanî heta wê ne hazir e. Eva bi hewceyî dan û standinin pir e, bi hewceyî hîwaratinî pir e, bi hewceyî masake em bêjin yanî ê ber xwe bide ev mesele ne kule ye. Lê wek pêşeroj, wek aramî, wek stratîjiya Sûrî ku Sûriyê bimîne welatek aram, xelkê Sûriyê jiyana xwe baş derbas bike, divê heqê Kurda di hundirê Sûriyê de bê dandin, divê heqê Kurda bi dest Kurda keve, divê yanî em jî em nebêjin em ê bi zorê em ê wilo bikin û wilo bikin û ne bi vî rengî ye, bi dan û standinê em ê bikin, bi siyasetê em ê bikin, em ji xwe re. Rûsa û Amerîka û dewletên din em em dijminên xwe zêde nakin. Rûs dewleteke mezin e, berjewendiyên wê jî hene heta derecakê dixwaze ji xwe re bileyzê. Ê lê ji me re rejîma Sûriyeyê aniha heyî gerek e. Ew jî mixabin heta niha netiye nehatiye diyarkirin, ne hazir e ji bo diyalogê û danûstandinê tevî ku careke di diya yanî hevdîtin çêbûn. Lê diyar nebû ku ku rejîm xwe guhertiye, diyar nebû ku amade ye ji bo diyalogê. Lê wek stratejiyet ev çare ye ji bo rejîm bi xwe, ji bo welatê Sûriyê û ji bo Kurda jî. Diyalog, danûstandin çare ye. Lê hema di vir de nixtakê divê em bêjin diyalog bi Kurda re, bi Kurda re yanê ne bi partiyekê bê partiyên dira yanê ne terefekî bê terefê dira. Kurd jî divê xwe amade bikin hinkî, haziriya xwe bikin. Got kesê wan temsîl bike di diyaloga de kî ne ew jî hazir bin ji ber ku Kurdan temsîl bike de aliyekî siyasî temsîl bike û aliyê din jî tê de tune bin. Bi rengekî ji renga yanê piraniya Kurdan tê de temsîl bin hazir bin ji diyalogê ji ber ku rejîm bixwaze û nexwaze wê dexteke navnetewî li ser rejîm jî çêbibe û li ser Kurdan jî çêbibe ji bo diyalogê. Ji ber ku pêşeroja Sûriyê hesran girêdayî bi diyaloga nava Kurda û û rejîm da. Belê mamoste em bêjin yanê bi nerîna we wê rejîm yanî qebûl bike eger bi wê rengî bijî yanî yanî rejîm yanî qebûl nake ji ber ku Kurd ne ser hev diye ev çawa ye nizanim min xwest tu zelal bikî. Na na rejîm dixwaze dixwaze Kurd ne ser hev dibe. Rejîm ji berjewendiya rejîmê ku Kurd ne ser hev dibe. Ku Kurd parçe bin, ku her parçek bi tena xwe here cem rejîm. Ev rejîm vê yekê dixwaze. Bes wa tiştê min gotî hazirkirina Kurda ji mesela diyalogê re divê Kurd Dê baş e heta mamoste Şefiger vedigere em ê dîsa mamoste Selah em ê pê re bin. Mamoste Selah ser xetê tu me re yî. Belê, belê. Mamosta Salah yanî hûn jî ev a mamosta Şevger baş e dengê me hat te ji pirsyara min. Nexema hinekî înterneta rojava piçekî zehmetî dikişêne lê em hemû fam dikin baş e Tişt nabe baş e mamosta em ê dîsa vegerin ba mamosta Şevger pirsyarê me ew e diyaloga we û rejîmê giştî ku niha li ku derê çi ye çi dikin çi nakin. Hûn jî dibînin ji çavmeniyê hinek Rûsya û rejîmê hinekî xîtaba xwe ya îlamî gihane dereca texwînê û îmtîhan lil xaric û emale. Min hinekî wê rojê ji nûnerekî rejîmê re got, min got gelo got ew civîna eşîrên Kurd û Ereb û Mesîhiyan ya li Eyn Îna Dîsa çêbû lê Laziqiyê yan Tertûsê yan li Şamê çêbûbana û dawa yekîtiya axa Sûriyê kiriba û demokrasiya Sûrî û biratiyan gelê Sûrî gelo wê ji we kesa gotibana ev însan xayîn in, emîl in, murtan ji xaric re ne? Bi rastî hew zanî wê bersivê bide. Got na me ne wisa negotiye ê me got berê xariciya rejîmê wilo gotiye û Rûsya jî dibêje ev civînên got Sûrî têne cem hevdu nekira Astana ye. Bi rastî rejîm helwesta xwe bi helwesta Rûsya dipîvê û xwe gor berjewendiyê Rûsya dipîvê. Weke birêz Selah jî gotî heta niha projeke rejîmê nîne ji bo nî çareserkirina pirsgirêkî hê jî di xewn û xeyalê xwe yî berî 2010 û Rûsya jî hin ji vî alî ve dixwaze van pirsgirêkê Sûrî hemberî Tirkiye li gor berjewendiyê netewa Rûsî ne gor berjewendiyê gelê Sûrî. Ez bawer im dawî jî gelê Sûrî hemû ê bi xeta demokrasî û azadiya Sûrî û avakirina Sûriyeke demokratîk nenavendî wê gelê Sûrî li hevdû bike. Lê demê niha de tiştekî got wê diyalog û nêzîkayî di nava rejîmê de û di nava xweseriyê de niha nîne. Niha rewş ne baş e ji aliyê siyasî de. Wekî dî aliyê eskerî wan ji xwe li esas tiştî wilo nîne û ti xeteke eskerî jî ji xweseriyê li hemberê rejîmê bi hebê nîne. Baş e niha yanî win bi fikrê we yanî çi pêwîst e ji bo mirov bi rejîmê re yanî bidû bistînê û daniştandin berdewam bê. Niha em bêjin wekû ku hinek çavdêrên siyasî wiha dibêjin dibêjin yanî rejîm Ji ber ku girêdayî Rûsya ye ta Rûsya li ser ew xalên ku ew dixwaze rê nekeve û qebûl neke ti carî rejîm nikane ji Kurda re bêje erê ya na. Yanî hûn çi dibêjin? Ez baweriyê me de nepejirandina rejîmê û diyalogê re parçekirina Sûriyê. Yanî vê dibêjim. Yanî rejîm û Rûsya bi vî rengî Sûriye parçe dikin. Yanî gava 50,000 kîlometre murabba tê de 4 milyonî însan dijî û qaz û genmê wê heye pê re diyar nake, taqetekî siyasî pê re çê nake û di çareseriyê pê nake ev tê wataya parçekirina Sûrî. Ji loma rejîm ger rast e xwedbînê xwedî dewleta Sûrî, xwedbînê rejîmeka welatparêz û yekîtiya axa Sûrî diparêzê, gerek berî her tiştî dawa rizgarkirina Efrînê bike, derketina Tirkiyê ji hemî bostê axa Sûrî re û bi gelê Sûrî re diyalogê bike û çareserîke siyasî ser esasê mavên navendîbûna siyasî ser esasê xweserîkê, federalîkê bi çi rengî bê di çarçeva axa Sûrî de û siyada dewleta Sûrî ger rejîm rast e naxwaze Sûrî parçe bike gerek vî rengî diyalogê qebûl bike. Wekî bi Selah jî got hereka siyasî Kurdî tev jî parçekirina Sûrî naxwaze û rejîm tenê bi vî siyasetê ew Rûsya ez bawer im berê Sûriya didine parçekirinê. Ev nerîna min îkine. Ê baş e mamoste yanî niha Efrîn dîwarek tê de tê avakirin. Ew dîwara bi nirîna we hûn çi metirsiyê li ser Efrînê dibînin? Gelo hinek hene dibêjin ev ji bo dabir birîna Efrînê ji Rojava û ji Sûriyê ye. Ev xaka Sûriyê û çawa rejîma Sûriyê wê qebûl bike ku ew dîwara bi aşkere û heta niha jî bêdeng e yanê bêdengiyekî pir bi sêr e yanê ev çi mesele ye? Birêz Hozan, di vir de te gotinekî birêz Serok Mam Celal rehma Xwedê li bê te anî bîra min. Demekê de gotina birêz Mam Celal got Tirkiye amadehiya dike ku Başûr jî bi. Ê Mam Celal got hingî got Başûr jî bir, Başûr û Bakur dibine yek, du şoreş dibine yek li hemberî Tirkiye. Yanî Efrîn di nav xaka Sûrî dibêj aramê siyasî bi rastî çêrtir e. Yanî em karin bi rejîmê re bidin û bistênin û em karin jî kê tê de şertê xwe wekî Herêma Cizîr bi Şerqî Furat em karin tê de mufawedata bikin wesailê me îqtisadî hene wesailê me siyasî gelek hene ku em rejîmê bidine qebûlkirin mafê Kurda di Efrînê de û Efrînê jî tevlî xweseriya ya Şerqî Furat bikin. Bi rastî em vê dixwazin. Lê gava Tirkiye israr bike û îradeke navdewletî hebe li dijî Kurda Efrîn tevlî Tirkiye bibe dîsa wê berxwedan dom ke û dîsa jî kê Efrîn jî dibe weke Diyarbekir û dibe weke Wan dibe weke Mardîn dibe parçekî dagirkirî û di wê parçê dagirkirî de gelê Kurd bi hemî wesîlan wê berxwedana xwe dom ke heta ku Efrîn bê, Kerkûk bê, Şingal bê, Amed bê, Mehabad bê ew ê berxwedan tê de dom ke heta ku bê rizgarkirin. Ji loma her îhtîmalên ku bêne dayîn ez bawer im esasê wê ji bo rizgarkirina wê berxwedan bê ne tiştekî dî bê. Ê baş e temam em ê vekirin ba we. Birêz Selah Elemdarî, mamoste Selah yanî niha bi fikra we bi xwendinê we Efrîn wê çawa bibê pêşeroja Efrînê wê çawa bibê ku îro Amerîka naxwaze Sûriyê parçe bibê û rejîm jî dibêje em naxwazin parçe bibê bes bi nefs wext rejîm bêdeng e li hember rewşa Efrînê û cudakirina Efrînê ji Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê. Yani mesela Efrînê bi taybet ket mizîna berjewendiyên pîvana berjewendiyên dewletên mezin bixabin û bû qurbana vê yekê tedî yani ji ber ku xelkê derdora paytextê bi cih bikin Efrîn dagir dagirker kirin û dan Tirka ji ber ku hêzên leşkerî ku ku xeteriyê li ser paytextê çêdikin jê bi dûr xwînin anîn alê Efrîn û Efrîn dane dewleta Tirka. Lê îro dem ne dema ku ku welatek dewletek bi zorê derbasî dewleteke dibe û parçak ji axa wê qut kê. Heger yanî rejîma Sûrî bi xwe ne mutewerit bê, ne şemitî bê bi dewleta Tirk re got ez ê hinek ji axa xwe bidim te, ev jî wê hinkî fatura wê gelekî mezin bê li ser rejîm bi xwe jî. Ez bawer nakim ev yek jî heye. Lê tiştên dibin tehalif in em bêjin demkî ne. Demkî ne. Yanî tiştek li muqabilî tiştekê, tiştek li hemberî tiştekê bi vî rengî niha mesela Sûriye tê îdarekirin yanê em bêjin Efrîn muqabil li hemberî em bêjin Qelemon yan li hemberî Ğûta Şerqiyê ê an 40 muqabilî Idlibê ev dawiya dawî wek min wek mirîna min xwendina min jî ya Pêşana Rûsayê Rûs digerîne. Rûsê bi vî rengî wê kesên çekdar di hundirê Sûriyê de nehêlibî. Da xwe kom kirin di Idlibê de, wî bi rengekî ji renga ji Idlibê derxîne, Idlibê Efrîn û Cerablus û Ezaz û Bûtê ne mumkin e were qebûlkirin ne li ser mistewa Sûriye wek welat ne li ser mistewa yanê. Navnetewî got wela dewleta Tirk perçak ji axa Sûriyê bi darê zorê ji xwe re xwe dike û bibê yanî te zanî. Helbet got yanî dewleta Tirk yanî ji wan re bê xeyra wan bê ewana dixwazin vê yekê bikin û pirtirî carekê berpirsyarên wan gotine Mîsaq el Milî vegerîne Kerkûk û Mûsil û Heleb û ev giya wan e. Lê eva xewn e. Eva xewn e. Tiştê niha di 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 xerîtê henî nexşeyên Rojhilata Navînî henî yanê lihevkirinekî navnetewî heye bên parastin. Mesela nexşeya ku li nav ev dikevê wê gelek tiştin dinê çêbibin, wê tiştek tiştekî dî bînê, wê mesela Kurdistanê were meydanê, wê mesela dî were meydanê. Ez bawer im ku mesela nexşeya bê guhertin a niha di roja îro de li holê tune ye, li meydanê tune ye. Evana lihevkirinin demkî ne, çi di navbera Tirka û Rûsa de, çi di navbera yanê bi dizî di Tirka û rejîm de, çi carina Îran û Tirka de. Lê li dawiya dawî wê Efrîn bimîne parçak ji Sûriyê, wê Efrîn bimîne herêmek Kurdî di hundirê Sûriyê de, wê vegere rêveberiya xwe jî bike, wê wê jiyana xwe berdewam bike, xelkê Efrînê wê vegere. Helbet temen gelek bû, mezin bû, xelkê Efrînê da, qurbanî dan, ji malê xwe derketin, rastî talanê, rastî diziyê, rastî îşkencê, rastî gî hatin. Lê Di gor nirîna min, gor xwendina min wê wê Efrîn vegere Sûriyê, wê xelkê Efrînê vegere, wê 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 herêma xwe bi rê ve bibin. Baş e mamoste hûn bi xwe jî ji Efrînê ne. Zarokeke çûçik li Ezazê ê Efrînê ê gundî bêrê hatibû revandin li gel bavê bavê wî dibê kuştine û li pîşa çavê wî piştî wî jî ew zaroka jî kuştine. Zarok navê xwe we diyare Mihemed Reşîd ez bawer dikim. Hûn li ser wê bûyerê çi dibêjin? Yeke ku ev bûyerên ji vî rengî herû li Efrînê çêdibin. Yani tiştên digên me bi rêka ragihandinê tiştina jî mixabin nagêne me ji ber ku Efrîn tev de dorpêçê daye ne kamîre ne rojnamevan ne xelk yanê serbest nikane derbas bê Efrînê lê wek agahiyên me hene wek hevalên me li piraniya gundên Efrînê hene wek kesên me xelkê me Ji me re neqil dikin ku tiştên wek vê herû li Efrînê çêdibin yanê çi kuştinê, çi girtinê, çi meselê perayê, çi a ji ber çi? Ji ber ku li Efrînê îro qanûn tune ye. Efrînê îro desthilat tune ye. Desthilata heyî desthilata dewleta Tirk a dagirker e. Ewa jî daye ber xwe yanê bi pîvan û bi menheciyet ku Efrînê talan bikin. Ji bo wê qanûn tune ye. Qanûn tune ye, vêca çi heye, meşaekî heye. Yanî halek meşa heye. Her grûpek dilê xwe çi dixwaze, grûpa wan, emîrê wan çi dixwaze, wê yekê bi kar tîne. Îro Efrînê qanûn tune ye, exlaq tune ye, sulte tune ye, nîzam tune ye. Mamoste tişkî mamoste Tabî wek wek rûçik dewleta Tirk heye lê wan ev derfet daye hemî grûpan hemî çetayan got tiştê ew dixwazin li Efrînê bikin. Mamoste gotina we di cihê xwe de ye lê Çima rehaqa ragandinê Kurdî hene? Hewqas çalakvanên Kurd hene 24 saeta xeber bi hevdu re dibêjin, hevdu re siwa dikin, rezîl dikin li ser Facebooka, li ser zindî dêka hevdu nêlin, bi biraka di hevdu nêlin, esl û feslê hevdu nêlin, 24 saeta bi hev ketine. Çima li ser zarokekî wiha niha ev Mihemed ke şehîd bû bi deh salî kes de nake. Ê Filistînê demê ku Mihemed Ê zarokê Filistînî ku li gel bavê wî dema ku ew bûyere bi ser hat, dinya hejiya, dinya hejiya. Çima ê Efrînê, Mehmedê Efrînê çima bêdengî heye li hemberê hin ji aliyê Kurda de û hin ji aliyê rejîmê û Tirkiyê û am de her kesî de. Yanî çima va tişta çêdibe li Efrînê, çima tiştê Efrînê heta Kurd jî girîngî nadiyê, ragihandina Kurdî jî girîngî nadiyê. Sebeb çi ye? Mixabin yani sebeb ji ji çi ye yani ê me wek Kurd hîn meseleyê me û siyasetê hinkî em ji hevde pir ne nêzîkin mixabin yani ew dijminê ku vî karî dike ew ê ku ferman dide ku ku Mihemed bê şehîdkirin nefs ewa mişkilakî di problemeke di ciyekî di xelq dike çê dike û berê te dide wê mişkila biçûk ji bo tu Mihemed ji bîr bikî. Niha wek te kerem kirî temamen eynî wenayê ragihandin, radyo, televîzyon, Facebooka me bi tiştinî dî sanewî de mijûl bûye meal esef karîseke wek vê yanê zarokî biçûk melaîkake. Hatiye bê sûc û sebeb hatiye kuştin şehîd bûn em em li ser naşteqilin. Em dey nakin, em nakin xediye, em mezin nakin. Ev jî hinkî bi girêdayî bi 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 mêjûyê me ve, mêjûyê me siyasî ve çawa dijmin ji xwe re kanê bi me bikenê yanî. Meselekî mezin kanê Me bêlê em bêdeng bin li ser miqabîlî wê mesele ne biçûk, problem ne biçûk partiyek perçe bûye yan li ku derê yan em bêjin bihayê cew genim 5 wereq 10 wereq kêm zêde ne yan miletê me bi vê tiştan mijûl dike bi miqabîlê wê di ber wê re jî karîseteke ku wek li Efrîn derbas dibe temrîr dike bêdengiya xelkê Yanî xelk bêdeng dibe. Ne tenê Mihemed ke ku Efrîn bû salek û sê mehê wê ne her rû karîse tê de dibin, her rû cerîme tê de dibin. Maalesef ragihandina Kurdî em em lomal a Kurdî bikin berî a xelkê dina Erebî bi dewrê xwe wek tê xwestin rola xwe negirtiye. Tiştê li Efrîn dibê naniye ber çav. Em zanin ne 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 hesab e. Lê fedekarî ji vê re jî gerek e. Tiştê li Efrîn dibê divê were ber çavê xelkê. Divê were ber çavê reya amî navnetewî maalesef nehatiye û dimnî wê de jî ev mesela te qal kiriye ev şehîdbûna Mihemedê Efrînê Mihemedê biçûk Mihemedê go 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 bavê wî berî wî kuştin û li dawî jî ew kuştin û avêtin sola belê belê. Baş e em mamoste Şevger tu meroyî mamoste Şevger. Tera me silav rêz heval Hozan. Mamoste Şevger va rew çima li Cizîrê ji bo mesela gênem dinya hat xerakirin dinya rabû li erdê ket çima va yanî Facebook ciyê me li ser vê şehîdbûna lawikê Efrînê ê bavik li pêşê çavê kuştin û niha jî ew kuştin keçûbûn bû tuxtur yanî li hember defterek dolar dixwastin malbetê jî nikanî bida kuştin bavik jî kuştin û lawik jî kuştin. Yanî çima li ser vê em nabînin li grûpa û dera û li ciya kes behs nake ev çi mesele ye? Birêz Hozan gava li Cizîrê 110 zar û jinê Kurda di qebokê de Erdogan Belê. Gava 115 jin û zarwê me li Cizîrê hatine kuştin hin partiyê Kurdî îdana Kurda dikirin digot sebeb filan partiye û filan aliyê siyasî ye. Heyf û mixabin ew kesên ku van tişta didine pêş di çapemeniyê de ew jî teyareke bi rastî girêdayî mîtê Tirkî ve girêdayî daîra herba xas e vê karî dike. Lê di giştî de gelê me gelekî welatparêz e dilî wî ser Efrînê têşê dilî ser heza xortekî Kurd hew keçekî Kurd hew jinekî Kurd li derekî şehîd dikeve dilê gel pê têşê. Lê hinekî di vê meseleyê de ew jî aliyeke ji nidî wî siyasî hene dixwaze raya giştî mijûl bike, hinekî xwe bike star ji pirsgirêkên mezin re yê dijmin û wana weke dibê xîtaekî îlamî û siyasî ji wan re temîn bike. Ewî teyarî bi rastî heye, wicûd jê re heye, lê êm li ser erdê wekî ez dibînim bandora wî nîne. Yanî exlaqî jî îflas kiriye û wekî dî ji xwe meseleyê gelê Kurd ew nas kiriye, ew teyar kî ye, kî li pişta wî ye, çima wisa dike. Ji loma gerek em jî kê Gelkî guh nedine wî kesî, em jî guh bidine wê çapemeniya welatparêz, ew çapemeniya ku exlaq û exlaqê kurdayetî, exlaqê însanî pê re yê ku qediyê vî gelî ên cidî munaqeşe dike û tiştên sanewî nadê pêş. Îlamê ku tiştê sanewî dê pêş armancî xuyaya daîra herba xasê mîtê Tirkî ye. Gelek spas, gelek spas ji bo birêz Endezyar Şevger Ebas cîgirê Serokayetiya Hevbeş ya Birêveberiya Xwecehî li Herîmê Cizîrê, her wiha birêz Endezyar Selah Elemdarî endama Mektebe Siyasî yê Partiya Yekîtiya Kurd li Sûriyê ke Almanya bi me re bû, her wiha mixabin Ziyad Sîdo Endezyar çavdêrê siyasî li Siûdiyê bi me re nikanî beşdar biba. Em ji bo hemû gelê Kurd û Kurdistanê em spasiya Her kesê ku beşdar dibe û guhdar dike li Radyoya Dengê Gelê Kurdistanê bi bernameya ji Rojavayê silav û rêz ji we re.